Biryar e sibahî li demjimêr sê derbiyê parêzgeha Duhokê li yarîgeha serekî ya Yana Duhok di navbera Yana Duhok û Yana Zaxo bête encamdan ji yariyên heftiya sê ya Xula Nayaba Kurdistanê. Yarîkerên Yana Duhok berheviyên baş kirîne bo vê yariyê û yarîkerên wê bi moraleka bilind ve rahênan kirîne. Piştî di heftiya duê de şiyayî li yarîgeha Yana Hewlêr serkeftin li ser Yana Hewlêr tomar ket golekê bê beramber. Rahênerê Yana Duhok Kerman Salih bo Mayk Abadînan got, Berheviyên me baş in û bi tenê du yarîkên me di berhev nabin bo vê yariyê û yarîkerên yedek di asê baş de ne. Belê, bi rastî me li derbiyê an Klasîkoyê Kurdistanê em şên ku ew xalid me li yarîgeha xwe ji dest dayîn qerebûkên wê rê. Ew jî tiştekê baş bû me ku tu şê li yarîgeha hevirkî sêxab dest xwe vebînî. Sebaret yariya me li gel Zaxo roja pêşembê ku derbiyê bajêrê Duhokê ye. Ez berî hemî tişta ez daxwazê dikim ji hemî laya ve ku derbî bit ji hemî laya ve bi rastî yanî ji layê cemawerî ve, ji layê yarîkera ve, ji layê ragihandinê ve, ji layê her du kargîriya ve ku em vê roja pêşembê ew dî bikin wisa diyar bikin ku em birayê têkîn çi ciyawazî di navbera Duhok û Zaxo de nîne û sebaret berheviyê me spas bi Xwedê ku berheviyê me baş in her çend de Xula Kurdistanê bi giştî Pêşbînî gelekî bi zehmet in, taybet di klasîkoya de û derbiya de. Bes wek tîma me Yana Duhok me bi şêweyekî baş xwe berhev kirî. Di beramber de Yana Zaxo jî berheviyên xwe kirîne bo derbiyê parêzgeha Duhokê û yarîkerên Yana Zaxo du rojan baykot kiriye. Belê arîşa wan ji layê kargeriya yanê ve hatiye çareserkirin û dest bi berheviyan kirîne bo yariya beramber Yana Duhok. Harîkarê rahênerê Yana Zaxo da diyarkirin, Piştî du rojên boykotkirinê dest bi rahênanan kiriye û berheviyên baş kirine bo yariya beramber Yana Duhok. Me musab nîne ne bes ne bi sîbçekî ne mirtahîn bes tedexul tê da kirin. İnşallah û hemî meşakile dê hel bin û em ê hazir bîn bo yariya Duhokê. Û me dibêt me dibêt yarîkerê me van roja çekê yanî îlamê ew dê dîr kevin. Çunku ev le'be tu zanî ehemiyete gelek bo xelkê Zaxo bo xelkê Duhokê. Yanî muhîmtirîn le'be dewrî de ev haniye gel Duhokê û înşallah me encamek baş ji Duhokê sivarîn. Dê te zanîn ku Yana Zaxo ji du yariyan di Xula Nayaba Kurdistanê de şiyaye wekheviyekê û serkeftinekê tomar biketin û xwedana çar xalan ew li rêzestiyê dihêt û Yana Duhok ji du yariyan xisaretiyek û serkeftinek înayne û li rêza yazdê dihêt bi sê xalan. Şivan Xalid, Kenalê Badînan, Duhok.